هر مرۆڤ وەک فرشتێک li vê jîhanê ji dayîk dibe û lê dijî. Lê ciyanê de gelek stem hene. Ji ber vê yekê ji mafê her kesî ye ku mafê xwe li vê dunyayê nas bike. Roj baş guhdarê hêja û delal guhdarê radyo Dengê Zelal slavê me ji were di navbera mafê mirovan. Guhdarê me hêja wek ku tê naskirin ku welatên yekbûyî ew a herî sereke ye ku li ser mafê mirovan kar dike, ji ber vê yekê divê xelekê em şirove bikin ku welatên yekbûyî çikarî li ser vê yekê dike. Em ji komela giştî ya welatên yekbûyî dest pê bikin, welatên yekbûyî kir ji karê xwe ku çi biryarên navdewletî ji her dewletî derkeve ji bo parastina mafê mirovan ku bi nerînekê li van biryarana binere û tim ev biryar jî bi xwe biparêze. Komela giştî ya mafê mirovan komîtekê ji bo mafê mirovan damezrand ew bi xwe girêdayî welatî yekbûyî ye. Herûha ji ber vê yekê jî karê wê ew be ku tim amedekirina rêşnivîsên peymanên her dewletî ji bo mafê mirovan bike, herûha ev rêşnivîs pêşkêşî komela giştî ya welatên yekbûyî bike ku lê imza bike û qebûl bike. Di sala 1966 de welatiyên yekbûyî kir ji karê xwe ku peymana cîhanî ya mafê sevîlî û siyasî bike karê xwe û herûha peymana cîhanî jî ya mafê aborî û civakî jî ew jî bive karê wê. Lê ev peyman bû parestinek biryarî ji bo gelek maf ku di bendê ragihandina cîhanî ya mafê mirovan de ye. Welatên yekbûyî di wê dema de jî gelek peymanên mafî jî kir ji karê xwe. Ji wan dozên corecûr wek doza girtiyên zindana û rewşa penabera û mafê jinê û mafê zarokê. Em ê niha guhdar bikin ku welatiyên yekbûyî çi kar dike ji hêla hewarhatinê û alêkariyê de. Gelek dewlet carna nikarin ku mafê mirovan yê mirovatiyê ji bo welatiyê xwe bi temamî ji wan re diyar bike. Lê welatiyên yekbûyî li ser vê yekê kar dike ku her dewlet kê masî di vê warî delcem wê hebe wê welatiyên yekbûyî wê alîkarî ji wan re zêde bike. Alîkarî wek xwarin û cih û war û alavên tendurustî û wekî din jî ji alîkariyê. Komîta mafê mirovan ya jîhanî ji berê kirbû karê xwe ku her kesê li dijî mafê mirovan bisekine berê wan bide dadgeha. Lê îro jî ev komît ne tenê li ser vê yekê jî kar dike, lê ji warê fêrbûnê kar dike û gelek kar ji warê mirovatiyê de. û di vê demê de jî gelek dewletên mezin û em karin bêjin piraniya dewletê jîhanê fêde ji warê mirovatiyê ji welatiyên yekbûyî distînin. Lê herûha welatiyên yekbûyî ji her dewletî re jî zanyar di warê mirovatiyê de dişîne her dewletî ku xelkên ew dewletan perwerde bikin ji wan komîtanê polîsê jî. Di dawiyê de jî welatiyên yekbûyî komîtek damezrandiye berî niha ku ev komît tim çavê wê li ser peymanên dewletan yên ku tên imzakirin ku mafê mirov biparêze û biryarên vê peymanê hene. Ev komît kar dike ku ev biryar bicîbin. Guhdarê me hêja em digên dawiya vê xelekê ji navbera mafê mirovan em gelek kêfxweş bûn bi guhdarkirina we em bihêvîn û win jî kêfxweş bûn em gelek spasiya we jî bikin em dixwazin hûn bimînin kêfxweşiyê de her dem.